Em bêjin Rêveberiya Xweser di vê gavê de ew sîngvekirina xwe ji koçberê ku ji Libnanê tên, heger em bêjin ê miletê me yê Sûriyeyê kevn bû li wê dekê ne, heger em bêjin ê Libnanê ne gê îro ew jî tên. Miletek e. Îro anan bêjin belkî nêzî 20,000 insan ji Libnanê derbasî Sûriyeyê bûye. Bêtirê xwe jî serê 80% bêtir derbasî herêmên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê bûne. Teyîb te ma ev miletaya berê xwe dide vê deke çima belê xwe dayî dê? Çima li Şamê nema? Çima bêjin li herêmê dîtir li Humsê, Hemayê çima nema? Ma ne herêmên îro agir tê de pêketî. Herêmên îro çete tê de ne, em bêjin hêzên dewleta Tirkiyeyê a dagirker tê de ye, herêmên ê rejîmê tê de ye. Helbet rehetiya xwe di bin destê wa de nabînin. Ji bona vê ne jî van insana berê xwe da herêmên Rêveberiya Xweser ji ber aramiyekî rast tê de ye. Ji ber ji vê dekê hizkirinik heye. Dema ku yekî himbêz dike ji hizkirin şiklek e, dema ku yekî himbêz bike ji bona xatirê ku tu bercewendiyê xwe pê bîne cî ew şiklekî dîtir e. Ev penaberên ku derbas dibin herêmê me ji ber ev rewşa diqewimên ha li Libnanê û yanî va penabera berê xwe dayan herêmê me. Zêdetir em bêjin ev penaberê ku derbas dibin gelê me yê Sûrî ne. Piraniya we ew in ê me yê Sûrî ne. Yanî nêzî em bêjin 18 heta 18,000 heta 20,000 kes derbasî herêmê me bûye. Em wek heyva sor jî ji xwe te dît ev yanî rewşê awarta rewşê wiha derdikevin ji nîşkê ve yanî em wek heyva sor em mecbûr in jî mudaxele kin. Niha ji ber derbasgeha Tabga û Tayha li wê derê jî me dît koçber yanî gelek tên. Em mecbûr bûn me got em ê dikonê li wir vedin her her derbasgehek jî me dikon li wê derê dênana. Konekî jina, konekî mêra û xizanên avê jî me li wir dênana. Di vir de ji ber ev kon me dênan ji ber heta em bêjin kaxezê xwe derbasgehê de xilas dikin hinek ji wan cana sê saeta dimênin, hinek ji wan cana çar saeta dimênin, hinek ji wan cana rojna dimênin. Heta ewraqê wan ew pelkên wan kaxezê wan xilas dibin ku derbas dibin. Hinek divegerine cem ehlê xwe, hinek hene malê wan li vir in, hinek hene bê mal in. Vêca dûr de yanî di bin kon de wek îstîraheyê jî ji bo wî wa.